Roj baş, sibeha we bi xêr, guhdar û bînerên Bûyer FM. Biriya pêla FM'ê 103.5 ji Qamişlo û derdora wê hûn li me guhdar dikin. Biriya weşana zindî ya rûpela îzgehê li ser Facebookê Bûyer Erebî hûn li me temaşe dikin. Em bi we re ne di vê hevpeyvîna taybet mijara me jî îroj em ê behsa belavkirina duyem a mazota germkirinê li herêma Cizîrê ji bo agahiyên di derbarê belavkirina mazotê niha bi riya telîfonê birêz Ezedîn Ferhan Hevserokê Rêveberiya Sûtemeniyê ya Kantona Cizîrê tevlî bernameya me dibe Rojbaş mamoste. Roj baş, roj baş serçava. Gelek spas ji bo tevlîbûna te mamoste Ezzedîn. Destpêkê em nas bikin karên belavkirina mazota germkirinê li herêma Cizîrê ji kengî dest pê bûye û awayên belavkirina mazotê gelo çawa ye? Em ji te nas bikin agahiyên bêhtir. Spas ji xwe ser çava ji bo mazota germkirinê îro riya siyayî me dest pê kiriye li serserî bajara yanî sûtemenî a germkirinê ye. Em ê li welatiya gişî belav bikin mal bi mal wê li canê me û komîn û meclis wê bigerin û her deriyekî wê 200 lîtrî ji wan re vala kin bigihê malê wan deriyê wan bi 220 hezarayî tev kirê tev gişî yanî sera a tefya a berê ku me dabû ev def'a dayê netîca vê serma ku hat ev berf û seqem li gor xwestekê welatiya Rêveberiya Xweser biryar da ku def'ak din bigihînin em welatiya giştî. Li gorî xwestekên welatiyan ev teqin dest pê bûye. Îro ji roja sêyem e. Te anî ziman ku niha li hemû bajar û bajarokan yên kantona Cizîrê mazot tê belavkirin li ser malbatan. Erê ji Dêrikê tê dest pê bike heta Til Temir bajarê Hesekê û me giranî bêtir da Qamişlo û Dêrikê bi îtîbar pêlek koçberiyê çêbû ji ber van rewşa ku heyî û ev êrîşê ku çêbûn me giranî bêtir da bajarê Qamişlo û bajarê Dêrikê lê hema wek belavkirin li bajara gişa tê belavkirin û wek mişter got jî her her malek 200 lîtir giyê digiyê deriyê wan 220 hezar. Baş e 200 lîtir bi 220 hezar tev hemû em bêjin ew nirxên gihandinê û her tiştî. E temam giştî tev fêda mihetê û tev kirê dibe 220 hezar digihê welatiya. Belê mamoste niha çi çi tê xwestin ji bo malbat niha mazotan werbigirin li gorî hûn em bêjin deftera malbatê hûn mazotê belav dikin çawa yan mal bi mal? Mal bi mal wê sarî ji bigere li canê me kaxiz mehluqata bi wan re ne li gorî çi kaxizan? Komîn bi wan re ye meclis bi wan re ye. Ha hevsengiya we bi komînan re ye? Cedawil wê çêvin wê cedawilê nîzamî çêvin bi navê wan î sîwlasî û her deriyek wê 200 litrî lê vala kin. Baş e. Niha plana we yî meydanî çawa ye? Em bêjin gera mazotê her herêmekê hûn li gorî çi planî belav dikin di taxên her bajarekê? Li gorî komîna û destpêkê we Qamişlo me got derdora Qamişlo ev harê şebî dest pê bikin û dûr hêdî hêdî wê dakevin bajar giştî yanî di riya komîna rû mecalisa re ev sarî ji wê derkeve û wê mal bi mal biger û wê bide. Mamoste niha ji berî sê rojan dest pê bûye. Ev plana gerandina mazotê mazotê ya germkirinê ta bi dawî bibe gelo wê çiqas dem bixwe ji bo ku bigihê her malbatekê nexasim ku serm heyî? Wellahî lîcanê me, komîtê me û komînê me yanî ez karim ji te re bêjim bi şev û ro nasekinin belav dikin heta bi dawî bibe. Belê. Niha wekî jimarek. Yanî ew wek mihle me nehedidandî. Baş e. Eger wekî em bêjin jimarek ji malbatên ku wê bêne armanckirin niha hevalên me biborîn dibêje deng ne zelal e. Em ê herin navbirekê û em vedigerin dîsa. Dubare dem baş guhdar û bînerên me, her wiha jî dem baş mamoste Ezedîn em berdewam bikin di mijara mazota germkirinê. Niha li gorî em bêjin eger serjimarî li ba we hebe nêzî çend malbat wê sûdê ji vê teqnahan ji belavkirina mazotê ya duyem werbigirin. Her wiha jî wekî em bêjin teqnên mazotê wê nêzî çiqasî bin eger serjimarîk li ba we hebe li herêma Cizîrê. Bi rastî ew serjimarî yanî wilo zelal û deqîq nîne lê hema li komînê me lîste hene berê tedî ê belavkirinê a hevînî li gorî wan lîsta û li gorî mala niha em yanî em mesela bîtaqê û şewitandê wan em berçav nagirin tenê derî bi derî wê avalê me lêxînin û mal bi her deriyekî 200 lîtrî wê bistînin. Baş e. Niha wê hinek vê pirsê bikin, gelo cûreya mazota ku tê niha belavkirin ji bo germkirinê çawa ye, baş e? Ê wellahî li gor heyî, li gor mazota me gê heyî tane yanî ew heraqe ne. Li gor made a germkirinê wê ekîd yanî yeka new'iya baş be ji ber germkirin muhim e yanî welatî li ber sobê rûdinên wê berçav bê girtin veya gerek new'iya wê Yanî em nebên mumtazî wê baş be yanî ji bo germkirinê wê baş be. Aha. Baş e mamoste di derbarê em bêjin em bêjin parastinê çi şîretên te ji bo xelkê henin ji bo hayê wan ji wan hebin ha her malbatek wê 200 lîtir bigihê wan wê ev mazotê li mala xwe deynin li kêlekekê Tu çi şîretan ji wan dibêje ji bo ku ebê em bêjin metirsî kêm be di derbarê şewatan yan jî eger cureya mazotê ne ew gelkî baş be divê çawa bikin dema ku mazot bigihê wan? Ê wellahî veya dibê her her malek her malbatek li xwe miqate be li mazota xwe miqate be li cîkî dûrî zaroka bê danîn li derve li hewşê bê danîn ne li hindir yanî wilo cîkî tawiyê jî hebe û yanî ew tedbîrê xwe bigirin ji bo mesela mazotê û agir ma agira li xwe miqate bin û xwe biparêzin. Mamoste min vê pirsê got ji ber hinek carna dibêjin dema ku mazota we giha we hinekî bera vekirî be ta ku em bêjin xaz derkevin jê ev jî heye ev gotin tu çi ji wan dibêjî? Ev ev rast e, ev rast e. Yanî xistin bermîlekê ew yufedel deriyê vekirî be û dûrî zarok ma zaroka be ji ber agira xwe biparêzin. Yanî ev xazat ma xazat tiştê heyî wê derkeve mazot wê bêtir safî be û hilma wê jî here ew karekî baş e. Ev jî yek ji tedbîra ye yanî. Belê. Em dibêjin demek kurt yanî çend saet yan rojekê çawa? Ê bi rastî bermîl yanî deriyê vekirî bi êvarî vekin heya sibê rojekê bi wê baş bivê yanî. Baş e. Di dawiyê de mamoste tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bike. Ê bi Xwedê ez karim bêjim yanî netîca vê serma ku hat Belê. Ev pêla sermê daket û berfbariyê xerckirina mazotê zêde bû ji her sal. Ji ber vê yekê milet bê mazot man û gelek penaber jî çûn cem merma mervê xwe. Yanî gelek malebat hebûn ji xwe sobak danîbû xwe pê biqedîne a ku havînî girt ê xelas bû. Netîca vê sermê du sobe danîn a wilo ê Ja netîca xwestekê welatiya rêveberiyê biryar da ku bigihê wan û bi sêra a berê yanî nefsa sêra a ku havînê me bela kir ji bo tedfiya anha jî nefsa wê sêrê yî û wê her welatiyek jî mazota xwe bigire. Aha. Mamoste planên we yan projeyên we di dema bê ji bo em bêjin belavkirina mazotê, başkirina rewşa Xelkê ji aliyê peydakirina mazota germkirinê yan jî te behsa penaberan kir. Ti planên we heye ku hûn rewşa ew xelkên me yên ku niha li navendan bi cih bûne ku ew jî nizanim eger pêkan bi bigihê wan yan çawa em ji te nas bikin? Ê walla ê me wek biryar niha em li welatiyê vir digerînin yanî derî bi derî. Îca penaber cem wan hebin jî yanî me gotî her malbatek di litre her deriyek. Hema merakizil îwa wan ew dibên belkî girêdayî ne saziyê civaka sivîl yanî. Baş e. Di dawiyê de gelek spas ji bo te mamoste dixwaz tişkî zêde bike ferman. Gelek spas ji bo we. Saet xweş. Gelek spas ji bo te mamoste Ezedîn Ferhan Hevserokê Komîteya Sûtemeniyê ya Kantona Cizîrê bi riya telîfonê di me re bû. Her wiha gelek spas ji bo we guhdar û bînerên Bûyer FM wiha hevpeyvîna me bo îro ji bi dawî dibe. Ta sibê baş bin ji paş maykê bo re bûm Şef Hesen bi xatirê we.